Xwişk û birayên hêja û berketî, min kitêbeke çîroka Siyabend û Xecê nivîsandiye. Cudahiyeke vê kitêba min ji yên din ev e ku min ev kitêb ji xwedêdana Siyabendî hetanî mirina wî bi helbestî yanî şiîr û bi erûs amade kiriye. Di vê mijarê de min bernameyek daniye ber çavê xwe ku ez ê vê kitêbê ango vê çêrokê bi we re parve bikim. Lê ji ber ku kitêb dirêj e ez ê beş bi beş yanî bölüm bölüm parve bikim. Di vê kitêbê de serê pêşî pesnê Xwedê heye, paşê nimetên Xwedê yên li ser me, paşê gazî bo Xwedê, paşê pesnê pêxember, welatê bênav ango Kurdistan, paşê sebeba nivîsandina pirtûkê, piştî van hemûyan nîko em tên ser çîroka Siyabendî. Hêvîdar im hûn vê vîdeoyê biecibînin û parve bikin. Pesnê Xwedê. Dest pê dikim ez bi navê Allah Mexsûd ew e her ji bo me wallah Nomo nebe nomê wî di ser de yanî ew kitêbo, ew mektûbo, ew nomeyo navê Zotê Zulcelal ser de nebe ew nome ne nome dest jê berde. Lew ez bi wî novî destî pê dikim, hêza xwe bi ismê pakî çêdikim. Wî em ji vê tariya neyînê înane vê roniya heyînê. Ferman kire bo hemî melaîk, îblîsê leîn têde kezalîk. Hemyan jê re secde bir esasî, xeynî leînê rezîl û asî. Emrê Xwedê wî bi cih neanî, Adem wekî yek mezin nezanî. Kibrê kiribû dilê wî dagir, got ew ji torabê ez ji agir. Hirs û hesûdî tijî di qelbî, Lanet bêhesab li ser wî kelbî. Lew lavo dikin em ji zatê borî, Hakim neke ser me wî neyarî. Lewra nebitin ji wî înayet, Dê ew bike em bikîn cînayet. Em dê bixirîn bi gotina wî, Dê bibine şirîkê sohtina wî. Beşa di duê ni'metê Xwedê li ser me. Rehma Xwedê ser me bê hesab e, hejmar û reqem qe jê re nabe. Ew ni'metê dayî me bê jimar e, êkê bivê bijmêre nikare. Dinya ji me re wî kiriye keştî, Xwedê Teala dinya ji me re kiriye gemî. Têda digerin bi seyr û geştî. Canek bêbedel ji bo me bexş kir, ew can jî bi laşê hanê nexş kir. Ezwên bi qedir yanî organên bi qedir ji bo me dane, her yek çi hêja û bê beha ne. Poz û dev û hem didan û çavan, dest û tilî pê hetonî govan. Qelb û dil û cerg û me'de pê ve, lîsan û kepî didan û lêve. Pirça reş û rûyê şibhê werdan, biskê ku li ser tête berdan. Kehkûl jî li enyê kiriye perde, bû aşiqî kir kovan û derde. Çavê reş û birhê wek hîlalan, mecrûh kire qelbê ehlê halan. Ferhad û Kerem, Memû û Qeysî, lew wan kiribûne dîn û sewsî. Ev ni'metê hon delîlê wî ne, bes yê xwedî hiş divê bibîne. Da zanibe ev lebat û alet, da bizane ev organ û ev aletê henê, her bû heyîna wî nin elamet. Piştperdeyê zatekî bi qudret, van çêdike her bi rehm û şefqet. Dinya ji boy me kiriye mescid, em jî têde kirine evdê sacid. Hem jî wehî şand bo me mirovan da em wê nekîn ku bibine jûvan. Aqil bo me da ku em wî nas kîn da em xwe ji nefsa pîs xilas kîn. Diyar kire başî û nebaşî da ew nekitin riya xwe şaşî. Emma me rêya xwe gelkî şaş kir, fi'lek ne li rê û hem ne baş kir. Kirinên me hemû li gorî nefsê, ew jî me bibin nêzîkê xefsê. Bi vî awayî em hatîn dawiya bernameya xwe. Hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.